Rojavayê Kurdistanê xemilandî bi rengên kulîlka. Her kulîlkek çîroka lehengiya pekrewanekî dibêje. Şehîd Çekdar ev navê şêrîn yek ji wan pekrewanan e. Yê ku jiyana xwe feda kir ji bo parastina welatê xwe, ji bona ax û rûmeta xwe. Ev dem û hemû demê we xweş be guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM. Niha em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka me îro jî li ser jiyana şehîd Çekdar e. Nasnameya şehadetê wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav Ebdilbaqî Mîrzo. Navê tevgerî Çekdar. Navê bav Ebdilezîz. Navê dayikê Hedla. Cih û dîroka jidayikbûnê Dirbêsiyê gundê Jideydê. Cih û dîroka tevlîbûnê sala 1992 yan Qendîl. Cih û dîroka şehadetê di sala 1998 an li Gabarê. Şehîd xwediyên dilên pak û zilal in. Sax in, ti carî namirin. Her tim di hest û ramanên gelê xwe de jiyan dikin. Armanca wan ew e. Jiyanekî azad ji bona hemû gelan biafirînin. Şehîd Çekdar jî yek ji wan ciwanên Kurd yên destpêkê bû, yên ku xwîna wî dikeliya li ser doza gelê wî û erka xwe bi awayekî fedayî pêk anî û gihişte asta şehadetê. Guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM, ji bona em bêhtir li ser jiyana Şehîd Çekdar nas bikin, me serdana malbata wî kir. Ew ê ji me re behsa jiyana wî bikin di nava malbatê de û di nava Tevgera Azadiya Kurdistanê de. Ez Hedla em navê me, Enca Şehîd Evdilbaqî me û silavê min ji vir heyayê min re yê serokê min re heyî û ji girîdayê serê çiya re heyî vaya çikê wan e. Xwedê çekdar yanî teebî bi zarotiya xwe jî teebî û diçû medresê jî me kar jî bi wan dikir û Yanî ji karê xwe hez dikir. Li vir karê xwe berneda, karek bikira dikir. Bes wexta kar tune va mal bû diçû medresa xwe û vedigergiya heya sefê hefta jî xwend û dest medreseyê berada û ez nema derim medreseyê. Ez hisadina pê hisiya diçû apê xwe dişixulî. Diçû hebû tebe, diçû hebû rastî dişixulî. Vê tarî îja min bihîst ku wele ku derece bi hevala dixwînê û nare şixul. Min jê re got ku na yadê ku ez dirim şixulim, ez neke ez dirim û gotin ku na wele ku xwe derre dixwînê. Xwedê a dana xwe xelas kir, karê xwe dikir. Yanî bi hevalê xwe re jî digeriya, bi hevalê xwe re jî yanî Tu zî ecayî tune bû. Û xwedî darê û çû. Yanî em ji karî nedianitîn. Karê xwe jî dikir û hevalê xwe jî baş bû û ji malê re jî yanî gelek te'b jî dî. Carna digot ya dê ji me re mirîşkê malê şer jê ke. Carna digot ji min re dikê eroka hebe ji min şer jê ke. Ew hevalê Mihyedîn dihate. Xwedê ew jî wek wî bû. Ew jî nefsa wî bû. Min ji wan hez dikir nek min hez nedikir. Teamî yanî xwarin çi dirî bibijiyayê min jêr çê dikir. Yanî rokê min dirî ji alî xwarinê nehişt. Û wî jî ji birê xwe biçûk hez dikir. Zinar gidihat ew hevalê Mihyedîn wî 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 bi ruhê xwe nedida. Jê hez dikire. Çû çibû Zinar û digot cara digot ez ê wî jî bi xwe re bibim. Ji zarokê xwe hez dike. Zarokê xwe re teebî. Xwedê me me yanî tu vê nevê ne wek anha bû. Feqîrî hebû nek tune bû. Bes elhamdullah me debira me qeda. Meşiya riya saeta meşiya ew layê metka xwe û layê metka yî biçûk bû. Wele min dît carkê gozî her mala pê xwe nûrî. Her du tengê destê lê û girt û çû. Yê min jî firavîna min li serê. Ku herê guherak bû ez ê firavîna te min gole law tirşik. Ku derankê ji min re têxî ez ê bixwim. Lan goyî nekeliyayî ma tu çiwa mistecir. Got na got ji min hinkî têxê. Min hinek ez jêr xistê xwar werê bi sê pariya wî lê û xware. Û destê law girt û çû ku der meha pê xwe nûrî. Pitî carkê layê metkayî vegeriya û digirî. Çima tu digirî? Û xalê min çû. Ku hêmana pê min Nûrî, xalê min Nûrî derbas bû ku wa çû. Çû gotî hem tev heval e. Wela ha min dî babî jî hat. Min got wela Hemed Elî Zîrî dibê Ebdilbaqî çû. Got ça çû? Got her bakê. Gihayê wî vegerand. Vegerand ha got tê ku der layê min? Got ya bo ez ê hem cim heval e. Got çima te ewil ca xwarine got tu meşiya. Û min nikayî bi ca xwe re bigota. Ha got ka we rûnî. Me re rûnişt. Got nayê min. Got bine tirs heyî, kuştin heyî, mirin heyî, hemû tişt heyî. Got ya bo min giş dayî ber çavê xwe û got ez zanim giş li pêşiya min. Got Xwedê a ke ez wer bibim hûn min sindoqê xê jî dê derkevim. Xwedê awa min rûşiya pî Elî jî hat. Em awa ji xwe rûniştî bûn, em li qirê, mala me li qirê jî bû, em berkonê rûniştî bûn. Wana rabû ser xwe. Xwedê ez ranebûm jî. Yanî li cem min tebîî bû. Ji ber ku min karê taba me di nav hevalat pir bû. Min şiya got bi xatirê we. Min kir nekir nema devê min geriya ke ez bêjim. Ez bêm ahla û sahla. Wal dû xwe nerî keniya. Keniya min got oxira te xêrê. Me pembo jî ji wan çinî, me nî jî çinî, me nok jî çinî. Xwedê heya çûm Dêrkê li cem wî jî. Em çûn mala Mezûmanî got wele got mal ber niçûne noka diçin û kam herin. Em çûn Endîwarê. Em çûn Endîwarê orta me wî mesafetek bû. Çav me ket em nas kirin rabû. Ya hêrsê li min xist û li wî xist. Em hawa diricivî. Tiştê me destê hev destê me destê hev de bû. Tê got ta rasor destê me de yî. Em got çima min jê got, min got çima tu wa tu diricifi. Got xêr çi heye min got tişt tune ye. Em hatin ziyaret em ê te bibînin. Me'lumê te li vir bihîst em ê te bibînin. Em man heya sibê. Ez û Metkayê em man heya ro derket. Bavî dora 12 bû yek bû îw yew raket. Em teebî bûn em em ji vir em çûn Hesekê û em çûn. Xwedê em man heya rola jî. Wele saet bû neh wan. Ka min ji min ku diher ser text û ez ê van dere av bikim. Kişiyam ser text, ew berî da mala wişyar. Ez xew, ez mam, mam, cixarak di dibe xwar, kes ser min neket. Min jî cixarak di dibe xwar û ez xew re çûm. Ez di xew re çûm, ez his, min carkê min îcar di xewna xwe de min dît seyara keymonek mezin kon tê dî û ber bi mala wişyar diçû. Min ji peslar digot, min digot keçê, min digot ez min digot çi seyarê ez diçûm cem wan yanî di xewnê de. Ez diçûm cem wan digot min digot keçê beştê weke sor û agir bi xaniyê we ketiye. Hîn werê digot û ez çeng bûm. Ez çeng bûm hema ro derketî. Ro derketî min got deriyê me vekiriye. Xêr çi heye? Hema min xwe text werkir. Nema giha ez peya bim. Ez hatim ku Îsa li vir rûniştî. Min got xêr çi heyî devî de yî? Min î deng ji Îsa hat. Ku mane te çekdar şehîd ketî. Wele min got me hena dî ku hûn îha şehîd ket elhemdillah serê me ji ber wan bilind e. Û ew jî wî şehîdkî wek van şehîda bi hezara wek wî ne. Xwedê yanî ez nabêjim ew jî wek hevalê xwe yî û elhemdillah em ji ber wan serbilind in. Û ne şehîdê min tenê, ne layê min tenê, layê miletekî bû. Navê me Ebdulezîz Bavê Çekdar e. Heyata wî kamil ez nikarim ji te re wesfî bidim. Ji me çû medresê çû Hesekê û bapê xwe dişixulî, bapê xwe dirêqa dikir. Carekê hat ji min got goya bo me avdan dikir, goya bo min got çi got tişkî ser bêjim min got kerim ki. Got ez te hevala bibim. Çû mesafetekê kilometrî bû, tu yê wana giş nas in, metkiyê wan li wir bûn. Ê bi Xwedê ji wir neqilî çû Dêrikê. Dêrikê carkê malûmatî ji me re hat got ê derbas be. Bi Xwedê re bû ez cuya wî metkayê em çûn. Em çûn Dêrikê jî ber esir min gihan Dêrikê. Em çûn di nav hevara de bû çik diçinê min nok. Piştî noka got wela bê her ser hîn ro heyî got me her ser ava mezin got ewt. Em rabûn çû ser avê. Em çû ser avê jî bi Xwedê dor ribek saet nîv saetê wan ser avê man em hatin. Wê şevê em man li cem wî heya teqrîben ez mam bi heya saet 12 û nîv cê pê bi cayê ma û metkayê heya sibê. Cemala apê min min dî mir peyvî guha bavê çekdar min guha guha val derbas bû. Em guha xwe ra anî xêrê bi. Peyvak ji mir kir ehl mir nav erd pêşe paş dara goya bû ez ê teblê bim. Ev ev bû eh xwestekay ev. Elmê wî 97 berî Mûsimê bû. Ê bi Xwedê dafeyek cem re çêdibe xutak min re hebekî bi îrada min re hebe û me re li hevalî wî dinere. Yanî ev ji bo qediyetekê ye. Tiştek nayê bala me re no ev law ê vî miletî û ji bo qediyeta vî miletî çûye. Ey wela ev şehadeta wî li miletê kurd gişî pîroz dikin. Yanî ji vî miletî ne çêtir e û ji bo qediyeta me yî. Ma ana gina ew bana em karîbûn bi rojtane ya em nikarîbûn. Şehîd şehîdê me gişayî. Nê min tenê yî ê vî miletî gişayî. Navê me Mihemed Hiso Mîrzoyî. Ez apê şehîd Çekdar im. Ji bo çûbûna Çekdar, şehîd Çekdar te nas kir, destpêka wî te nas kir heval li vir gelekî li ba me dihatin cem me. Me kar dikir. Ew jî wê çaxê zaro bû. Ew zarokê min tev diçûn û dihatin medresê. Taban heval dihatin cem me malê. Em tev zok mesa dibê bi karê xwe ve miraz bûn. Yanî wilo di nav karê hevala de wilo wî çike kişand yanî. Min bi xwe bala xwe dayê bi xwe gelek yanî wilo mitmeyîz li ser hereketa me û karê me û vir di wê de. Yanî hez kir gelekî. Derkê wî ji min got got apo got çira te ez tev li hevala bibim. Got wela apo ez ji karê hevala hez dikim. Bi xwe bi zarok yan bi zaroktî bi gelekî ew şiyar lawkê min. Pev diçûn gund, medreseyê û dihatin û lo hereketê wan hebû. Gelekî muşaxebe û lo çîk pev rê dihatin. Carna em jî li vir karê me ne mezbût bû ê zîraî. Em çûn Hesekê. Ezîz hat cem min got wela em dixwazin çekdar li cem te medreseyê bixwînim got çi pê veyî. Ê ez li Hesekê bûm jî car din ya ku mesela dibê elaqetê min û hevala wer pev re bû. Em di Hesekê de me karê xwe me karekî taybet dikir yanî em pev re derdiketin em pev dihatin em derbas bûn. Ew jî tim Dixwest yanî bi mer derkev yanî. Ê min bala xwe da yanî tim li ser wî sekinî ji bo xwendina wî yanî. Ê min dî ewilo awrê xwe dadigire. Kuro min got çekdar got çî min got ez dibînim tu çavê xwe lo dadigir çi mesela te yî? Got apo ez nizanim. Ew ro çû bi roja din. Xwedê rabûm ew bir ser textor, cem textorê eyniyê. Min got Xwedê lawkê birê me nizanim ez bala xwe dê me yî. Wexta ji bo nivîsandinê çavê xwe jî wilo dadigire ez nizam çi mesela wî. Got kija çavê min got Xwedê ev çavê wî. Wila rabû textor got kerem ke got rûnê anha ez ê bêm çi. Ma wila em rûniştin li yada wî şixulê nizam du deqa sê deqa wila hat derman xist çavê wî. Ez ji bawe kir. Me got çi tişt pê nayê. Wila em rûniştin li yadê şixulê nizanim nîv saetekê tune bû jî me textor va me kir kerem kin derbas bûn wila em derbas bûn. Wila cîhazek anî wilo da ser çavê wî. Wexta gi da ser çavî, ew hêka çavî tev dûl û daxist erdê û bi xwe jî nehisiya. Yaw ez dîn bûm, got te çavê lêwik derxist. Keniyayê textor bi min got, got vaya karê me ye, got em em zane em ê çi bikin. Çav di nav destê textor de yanî wek çikekê ma. Û ez ji xwe re wilo lê dinerim. Ê min nahemilînin. Cem textor tebî ye û ew jî ne pê naşi'irî yanî ew jî sekinî hema mat mayî li min dinere. Kurumgahan tu dirê te dêşî got na apo tu dirê min neêşî. Wa ez ji xwe ma min mat ma min ez li wî ecêmayî ma min. Xwedê textor wila lê nerî wa lê nerî got yaxî çavî silamet tiştek çavî tun. Şere ew rihê çavî wî ne şere înin bêçîn got wana giş mezbût in. Li mîtor re mitorê xwe sar bûn em hatin malê û li cem min tim yanî Ebdulbaqî tim yanî ser xwe naxwe gelekî disekinî jî. Gi dihat jî hereketî wî tim te nas kir bi şiyar wilo henek dikirin û di hundir de yanî wek însanekî te nizanîbû yanî Li ciyekî di din rûniştî yanî derdiket çûna wî hatina wî gi tiştek jê kêm bû jî û digot apo kanî bînê. Yanî însanekî wilo bû. Carkê car din piştî wê xiya bû ji min hat malê. Min jî lêkirin girtibû li van derna li Ebû Rasên. Got apo got ez ê tev li karê xwe bim. Karê çi kir û got ez ê tev li hevala bim. Ê min got apo wela tu îcar tu tev li kar dibî tu serbest î. Ji cemê piştî ji ceme me ew xanî xelas kir çû ji bi apê xwe re zirêqa. Yanî li malê rûnenişt. Gi dihat malê jî li mal ji mistehîlata bû. Gew bihata li malê rûşta gi karek li kî derê baya hicûm dikir. Û ji hevala jî neqe gi hema gi wî dibihîst gi gi heval dihatin mubaşir dihat cem hevala. Yanî gelkî wilo eşqa wî li ser hevaltiyê hebû. Ew ji mer çêk dihatin bi cerîdê Sergul wan dihatin. Yanî gelekî wî wana îstemal dikir û dixwend denas kir. Û di defterê serokatiyê bi rastî wê çaxê kêm bûn. Yanî destê hevala de bû. Hege bê mê Ji sê hevala girtibû lê xwendibi mesela xwendibi jî min nedî bi çavê xwe li bes çîk cerîdê sergul gelek li cem me pir hebûn wî wana gelekî çîk dibû. Tiştê serokatî û di wan cerîd çîka de te nas kir gelekî eşqa wî keşe bi ser wan cerîdan. Silavê min ji vir heta erdê Imraliyê li serokê me heye û ez bejna xwe di ber van şehîdê giçûnê. Ez bejna xwe ditewînim û wek mesela divê ne şehîdê ewilê û ne ê dudayî û şehîdê vî miletî tevlî yî. Navê min Hogir e. Ez birayê Şehîd Çekdar im. Navê malê Ebdilbaqî bû. Şehîd Çekdar di 91 de tevlî karê rêxistinê bû. Di wê çaxê de emrê min biçûk bû. Yanî tiştî tên bala min pir zeîf in. Ama hîn di mejiyê min dimayê. Meselen nuxta di aliyê xwendinê de bi min re meselen tim alîkar bû min dixwend. Min rê min da meselen timî ez dixwest ji hevalê xwe timî ez pêşketîtir bim. Hevalekî wilo bû meselen tu carî nedixwest birê te yî mezin im wesek destê xwe bide ser serê te mesela siltewiyê tê bike. Rihê hevatiyê tim di hundirî de hebû meselen. Şehîd Çekdar 91 tevlî karê rêxistinê bû. Tevlîbûna yî yanî tê bîra min meselen di malê de Meselen esir bû hat malê ji bavê min re got ku ez ê tevlî kar bibim. Bavê min bi hinek tişt jê re gotin yanî rastiya wê wextê got. Rewş zehmet bû, rewşa malbatê pir zeîf bû. Ew birakî min jê mestir hebû. Bavê min got wed'ê me te'ban ê, kesek tune meselen tu birê xwe ne, hûn karê malê dimeşîn biranê te xwe yê te biçûk in. Di me jî dimabû digot na ez ê bi hevalan herim. Çi xwandî pêr xwestin nîqaş kirin meselen wî ji vê riyê vegerînin bi rastî jî tu bandor ser wî nekirin. Ew tim ser a xwe ma wî got ez ê tevlî bibim û rast jî esir bû hat malê got ez ê biçim. Bavê min wê çaxê tê bîra min hinek û xatir ji me jî xwest û Xwedê ez rahiştê mê jî û dam alîkî jî ji min re got gotê ji bavê min cam miqate bê. Ev tiştnî pir biçûk in lo tê bîra min û bi rê ket meşiya bi hevala re, du heval pê re bûn. Ji wê çaxê de heya 92 da jî di Rojava de kar dikir. Li vê de bû, li mantiqê bû, diçû dihat, nav milet bû, nav gel dikar dikir. Yanî di wê fetrê de karê şoreşgerî bû, tiştekî cuda tune bû. Di 92 da de ziyareta bavê min cam xwestibûn li Dêrikê ser avê. Bavê min cam çûbûn dîtibûn. Di wê dîtina wî de silav ji me re şandibûn, hinek wesayîtî şandibûn. Yanî timî di bala me dima. Meselen ê malê de mal dimeşand rastî jî ew bû. Bavê min ne tim ne hazir bû ew di malê de bû. Di wê fetreyê de piştî bavê min cam ew dîtin derbasî welêt bûn. Çû derbasî aliyê başûr bû. Li wê de di exbariyê qut bûn. Yanî ji du ji 92 da de heya 2000 û 2000 a ji 99 jî de xeber tune bû. Tu agahiyê kesî pê tune bû. Di wê fetreyê de rîsaletek şand û du sûretiyî bûn. Rîsaletayî tê bîra min yanî xuta hat xwendin, min jî raştê min xwend. Tenê xwestekî ji bo malbatê hinek tişt hebûn. Tişt miştî piçûk xwestibûn. Min radyok xwestibû, min secelak xwestibû, saetek xwestibû. Yanî ev ji malbatê hatibû xwestin. Wê çaxê ji derfetê ev tiştana bihatana şandin rastî tune bû. Him wed'ê malbatê zeîf bû. Him îmkanî tune bûn. Hevala got, hevala got ku heval xwestin û ku em ê jê rêkin, ku hûn hewce nakin tiştekî rêkin. Ji bo biranê xwe wan gişa dixwest, yanî tim xwestekayî ew bû, digot giş tevlî rêxistinê bin, tevlî partiyê bin, werin vî karî meselen. Wî tu carî nedigot meselen li malê xwe bin yan jî xwe kêmî hevalê xwe bikin. Bil'ekis ji bavê min wan re yanî di namayî tê bîra min digotibû, Heya hûn karibin hevala bînin mala xwe. Hevalê hat mala we û cihê xwe jê guhert wek ku hûn ji me biguherin. Bavê min tim bi vê peyvayê tim di balayî dima pê bandor bû. Yanî heval dihatin carna çel 50 heval ji di malê de çêdibûn. Digot layê min çûyî karê şeref û namûsê. Hûn vê meselê fehm nakin, hûn mudahele nekin. Yanî pirrî tişt me di astengî di vê meselê milî de pir dîtiye. Meselen şirta wê çaxê hikûmeta Sûriyê şirta dihatin, wê bihatana cem bavê min, wê ew bivirana rokê riya de ew bivegerandana. Wê bihatana pirs bikirana kalayê te. Tê bîra mewqif kî hat ew şirta ki sêgir hebûna ew besan bû. Ji bavê min re got kalayê te bavê min got hawal çi ye tu karim her bînî wela ez ji wî dixwazim. Ew besam keniya got henekê xwe min dike got çima henekê xwe dike got rastiyayê ew e. Got li wê de tu karim bîne her bîn. A rabû çaya xwe jî vexwar ê şirtî û bi xwedê û ji derî derket û meşiya. Yanî timî di aliyê dewletê de astengî me dîtin. Tim dihatin malê, bi şev digirtin ser malê. Di heval hebûn dihatin malê de timî wek çav li ser malê hebû. Di 99 de xwe min tevlî partiyê bû. 99 de girtina serokatî de xwe min tevlî bû. Ji malê derket bê xeberê malbatê ji rastî ji malbatê re ne got heval di malê de bûn. Civîn li mala apên bû komek heval dora 50 kesî bûn wê derbasî welê dibana. Wê şevê de ez li mal bûm tê bîra min yanî li ber konê di nav ciya de min şev bû saet dora heşta bû. Xwam û du hevalê keç hatin malê. Piştî wê derketin me dît deng derket got wela xwe te çûyê. Em lê geriyan ji me nedît tu rastî çû. Di 2007 de xuta hat îlankirin, şehîd Çekdar hat îlankirin, gotin di 97 de şehîd bûyê. Di wê fetrê de hat fehmkirin ino xeberê kesî ji şehadetayê tune bû ji ê xwan pê be. Ji bo wilo pê bandor bû rahişt çeka wî, silaha birê xwe li erdê nehişt. Yanî malbat tim girêdanek wan hebû ji partiyê re. Me xwedîtî em di nav partiyê de mezin bûn. Bi rastî jî tê bîra me bi yanî tiştnî pir besît in ez bi çavê xwe vekirî heval di malê de in heya deqa îro. Girêdana partiyê bi malbatê re tişkî zêdeyê qanûnê bû. Me bi xwe xwe ji partiyê qut nekirî. Ji riya em xwe nas dikin em bi partiyê re girêdayî ne. Bi karê rêxistinê re ne. Me heval dîtine. Yanî bi qandê me hevalan re me jiyan kiriye. Me xweşk û bira di malbatê de bi hev re jiyan nekir. Rastiyayê ev e. Di 2007 de êvar bû. Telefon ji bavê min re hat. Wê çaxê telefona hat jî ji Bakur hat. Kes nîme meriv nîme li wê de bûn. Gotin bibin ser Roj TV şehîd îlan kirine em dibê qey layê we yê. Em çûn mala apê me. Qenata Roj îlan kir. Ebdulbaqî Ebdulezîz Mîrzo Şehîd Çekdar şehîd e. Di riya piştî wê sibeha de heval hatin. Me bi rastî wê varê me ji malbatê re negot. Ez û bavê xwe biranê xwe bûn. Tê bîra min wê çaxê milîlan jî li hewşa mala apê xwe. Yanî xeberê şehadeta yî hat. Mewqifkî pir giran ez girtim bi rastî. Yanî yek em pê êşiyan, malbat pê êşiya, wilo di mejiyê min dima. Min ez negiriyam, min xwe min hawiland ez negirîm. Ca min giriya riya din sibeha Min ew xurt dikirin, min digot negirîn yanî. Di Rojava de yanî ka herî kêm ana 12 13 hezar şehîd çêbûne. Malbata me ji a kesî ne çêtir e. Ji xwe şehîd ne ê me yî malê yî, ê vî miletî bû, ê vî gelî bû. Bi kêf û reza me çû me zanîbû riya yî çi ye. Di wê fetreyê de girêdana me bi xwe şexsê min di partiyê de hîn xurttir bû. Ez tevlî karê rêxistinê bûm qat sê qat meselen çi ji me hat xwestin wek malbat, wek bira, wek xwişt kesî di malbatê de kêmasî dernexist. Yanî bandora Şehîd Çekdar wê çaxê li ser me pir zêde bû. Yanî elmê şehadetayî jî rastî pir bi me giran hat. Ema me li dora xwe dinerî meselen hewqand şehîd in. Yanî em ê ber way bên çi? Bil'ekis em pê kêfxweş bûn, pê serbilind bûn. Birakî me meselen ji bo azadiya Kurdistanê, ji bo azadiya Kurda giha asta şehadetê tişkî serbilindayî ye. Yanî em wê sozê din in û em ê xetayî bişopînin, em ê riya ew pê dimeşiyayî me dewam bikin meselen û em ti carî jî bi paş dibe nager. Em spasiya malbata Şehîd Çekdar dikin ku ji me re behsa jiyana şehîd kirin. Guhdarê me ji xwe li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama Kaniyên Jiyanê. Heyanî xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.